Protestoyên li dijî ji kardûxistina şaredarên HDP li Amedê didome. Her rojê 3 saet li dor avahiya şaredariyê bi beşdariya Selçuk Mizrak li hevşaredarê hilbijartî HDP çalakê rûniştinê têl darxistin. Her rojê rêxistinên sivîl jî tên piştevaniyê û dijî biryara Wezareta Karê Navxwe dibêjin ku dest ji îrada me nekin. Selçuk Mizrak li destnîşan dike û çalakî ne tenê protestone di heman demê de hewldaneke hevpar e ji bo aştiyê jî. Her gün burada her roj bi sedan mirov tên û helwestên demokratîk û kolektev ji bo aştiyê ji bo demokrasiyê nîşan didin. Ev çalakî heyvan ji bo banga aştiyê ye û nîşana rûmetê ya civakekê ye. Tenê bi dengê kolanan û ber deriyê partiyên siyasî nabe. Bi vê nevê Tirkiye mecbûr e pêvajoyeke nû çareseriyê gav bavêje. Ji ber got her roj got şer û pevçûn didûmin kuştinên nû çêdibin. Yên got pêvajoya çareseriyê bedereng dixînin dijî hemî nirînan berpirsin. Peyama vê çalakiyê peyama aştiyê ye, çareseriyê û parastina îrada civakê ye. Ji aliyê dinêva çalakiya malbatên ku zarokê xwe li ber avahiya HDP ji PKK dixwazin roja sêzdeyan de ye û hejmara malbatan gihîştiye 38-an. Di nav wan de malbatên esker û polîsên ku ji aliyê PKK esîr hatine girtin jî hene. Malbat îdia dikin ku HDP zarokê wan dişîne serê çiyê. Me bang li parlamentoyê jî kir, bana ku grûpê wan li parlamento hene hemû partiyan. Beriya du hefteyan HDP xwest ku dibin banê parlamentoyê de bi hemî partiyên siyasî re komîsyonek ava bikin û ji bo wê jî daxuyaniyek dan lê malbatên berderî HDP teksta daxuyaniyê HDP çirandin û gotin ku ew HDP ji dil nabînin. Heta ana jî ji me re dibe hûn bi pera hatine firotanê hûn ê dewletê ne em ne êyekî ne. Em kezzeba şewîta dilê xwe li vê derê ne. Banda me parlamento me bira 4 partî kişvan 5 partiya bira övka xwe bavêjin derkî, deynên derkî bira bigîjin hevdû ji bo van evladê me bira evladê me were. Em koltiqê wan naxwazin, em maaşê wan naxwazin, em evladê wan naxwazin. Em sadece evladê xwe dixwazin, em cîgera xwe dixwazin. Emine Qaya, Eciya Vedat Qayayê. Polis ile mi? Az AK Parti, CHP, Devlet Bahçeli az dixwazim ew jî bê. Tevde her rengedê me bînî yardım bikin. Rica dikim. Ez hêvî rica dikim her gedê me bînin sağ selamet gedê me bînin. Bes îsal 4 sal, daxî sala 50 Hefteborî jî Wezîrê Karê Navxwe Tirkiye Süleyman Soylu piştî beşdariyê rêwresma cenaza teqîna li Pasurê çû pêş avahiya HDP û serdana malbatan kir. Jimareyek hunermendan jî digel wî hatin ji bo ku piştevaniya xwe nîşan bidin. Endamê Komela İnisiyatîfa Heq Reha Rûhavî ji bo çareseriya vê kêşeyê bi nûnerên HDP û AKP û bi malbatan jî hevdîtinan pêkanî. Ew dibêje ew dibînin ku êşa malbatan tê îstismar kirin. Rûhavî dide zanîn her du partî jî xwe tevlê vê meselê nakin lê ev mesele erka hemî partiyên siyasî ye. Her alî jî xwe tevî vê meselê zêde nakin. Dibêjin işte mesele sedî sed nev me vegirê dayê an jî em bêjin AK Parti divê em ne tevlîn em tişkî nakin filan. Lê em jî her de alîyan re jî dibêjin van mesele meselek mezin e ne meselek biçûk ne tenê mesela 2-3 hatina 2-3 ye na nezî 8,000 10,000 insan li serê çiyane divê ev insan bawayekî çawa bêjin aştiyane ve gerin malê xwe ne yani. Ji bo vê jî dibe ve şerre çareser bibe. Çareyek ji vê şerre were dîtin. Em ji van partiyan dibêjin berêberê qîmetê bidin ve malbatana bi derdê wan re alaqadar bibin. Xwestekên wan çine guh bidinê, alîkarî bibin, dilê wan neşkînin. Ayekî em vê dibêjin. A duyem em ji aliyên diran dibêjin eger ku vê meselê bo em bêjin bo raqîbê xwe istismar dikin tiştê wernekin hem em bêjin li dijî hev hûn bîn û bibin ve mesele hal nebe hem jî mesele ji derdê malbatan diguhere tiştekî din. Wisa xuyatke ku çalakiya malbatan jî al dijî qayman jî wê demekî dirêj li Amedê bidome. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.